Bibore li li me basê xebata cemawirî û ew bizawa ku li Sûriyê de dest pê kiriye li hemû deverên cor be corê Sûriyê de kir. Li Îranê de ew bizavane pêş te jî hebû niha ji bi awayekî din berdewam in. Ewa ku heya mike Kurdistan xwe jê re amade dike û bi awayekî din li nêzîkbûna 22 pûşperê ye 22mîn sal roja terora Rêberê navdarê Kurd Şehîd Doktor Ebdurehman Qasimlû ye. Bi baweriya te ew ew ê bizaw ew Eva ku dibêjinê xebata civakî li vê beşê Kurdistanê de tu çawa dibînî? Zare yanî yek ji wan rehberê rêberê gelê Kurd û bizidnewiya wî azadîxwazî di serdema îro ew Doktor Abdurehman Qasimlo bû û bêguman partiya wî na niha û ne tenê partiya wî ji ber partiyên dîtir jî li ser rêbaza Qasimlo ji me kişa re bûye bûye yanî dewlemendiyek, çavkaniyek ê zanyarî û di warê siyasî de, di warê akademî de. Qasimlo dengê wî na, navê wî na yanî gelek civata me şiyar kir û ew munaseba gelekî xemgîn û em gelekî yanî li ber dikevin û em hêvîdar in ku ew mîrasî wî na her û her ji cîlên niha û ê pêş re her em sûd lê werbigirin. Bêguman ew însanekî berî dema xwe bû, berî serdema xwe bû û gelek bîrwer bû. Ev tiştê wî da hîn 100% neketine jiyanê jî. Eger têkevin jiyanê bêguman wê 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 yanî bizava miletê me gelê me wê bêtir li pêş keve. Gelek gelek spas gelek spas rêzdar kaki Doktor Saededîn Mela nûnerê yê Partiya Yekîtiya Kurdê Sûriyê her bijîn spas. Her bijî ji we re spas. Serçav. Belê bînerê rêzdar li ew beşa vê Bernameyê li bi vî avayî ku em hinek bi lez li ser rewşa Sûriyê û rewşa hevwelatiyê me yê Kurd li Sûriyê sekinî bi alîkariya wan bi rêza ku bi rêya têlfûnê bi me re bûn gorî derfetê ku hebûn. Niha beşa din ew e ku me dest pê kiriye bi nêzîkbûn û bi helkefta 22 ê Pûşperê, 22mîn salvegera şehîdkirina Rêberê navdarê Kurd Şehîd Doktor Ebdurehman Qasimlû û hevalên wî ku ji aliyê Dîplomatên Komara Îslamî Îranê ve hatin şehîdkirin. Mijara me bi vî avayî ye ku ew kesên ku li nêzûk we bin, nêzûk we ew şehîda dîte bin, ew rêberê navdar derfetek wan re çêbe pê re bibin, basê ewan bîrweriyê xwe dikin, basê taybetmendiya dikin û basê be taybet rewşa niha li rewşa niha de li Rojhelatê Kurdistan, Kurdistana jêr desthilatdariya Komara Îslamî Îranê çi bikin û bi çi awayekî biçine pêşê bo ew ku zêdetir Ew bîna rêzdar Kak Saadedîn bas kir gelek aliyê Şehîd Doktor Abdurrahman Qasimlû carê dernekewtine, carê bew şîwa ku pêwîst e xwe nîşan nedane û cih negirtine û gere bi çi bê kirinê. Rêzdar Kak Silêman Keleşî bi min e. Kekê Silêman ew dema te baş. Serçawa û ew dema te baş. Serçawa Kekê Silêman destpêkê de ji xwe dem kêm e em mecbûr in hinek bi lez herin. Me hez dike destpêkê te tu bi kurtî bû bi lez me re bêjî te yekemîn car doktor çawa dî û kîjan aliyê şehîd Doktor Ebdurehman Qasimlû bû ku zêdetir bala te kişand? Belê kekê Mêran silav bû dîwana gel bi wan kesê ke li vê bernamê de zehmetê dikişînin. Her wisa ez rêz û silavên xwe jî bişînim bo Kurdê me yê Rojavayê ke niha li berxwedaneke mezin de ne. Naskirina min li gel şehîdê nemir Doktor Ebdurehmanê Qasimlû li sala 1364 ê li meqera deftera siyasî li gundê Geredê bû. Ewelîn car ke min Doktor Qasimlû dît wek tiştekî gelek car Kurd dibêjin ez gelek heyecanlî bûm ya gelek bi heyecan bûm. Ke rastî min nezanî ez çawa silav bikim we çawa gel qise bikim. Ewî jî zanî em wek pêşmergeyekî zor bi heyecan û ewanen destê me girt û hêdî hêdî em ev kirin ke em vê heyecanê derkevin. Cara dudî ke hingê min tenê Doktor Qasimlû li kor û kobûnewe da dît. Yanî ne ke we bêjî nêzûk ve bên du bi du biaxivin ya qise bikin. Ema paşî sala 1367 ê ke ez li zîndana Diyarbekir azad bûm, ewelîn car ke ez gihîştime xizmeta Doktor Qasimlû li Çiyayê Qendîlê li meqera deftera siyasî bû. Vê derê doktor gelek bi hûrî pirsyara rewşa zîndanê Tirka li min kir. Ve ew tisê ke zor bala mengê kişand, demik bû ez azad bûbûm, li meqera hizbê de bûm, ema kesekî va pirsyarê hûr li ser zîndanê, li ser rewşa Kurdistana Bakur ewana min nekiribû. Ema Doktor Qasimlû Rastî li rûnişt li ber min tewawê van pirsyarê ke hebûn nav zîndanê de zîndanî çi dikin, berxurda gel zîndaniyan çawa ne, hemû ew tiştane zor bi hûrgilî li min pirsîn. Cara du cara dawiyê ke min Doktor Qasimlû dît kekê Mêhran Sala 1368 a bûn ke biharê hate bû melbenda şimal û hêza agirî vê derê duwayê ke şerê Îran û Iraqê sekinî bû Doktor Qasimlû vê derê gotareke pir bi nirx û dîrokî li ser kotayîhatina şerê Îran û Iraqê ve her wisa erk û wezîfê me wek Hizba Demokrata Kurdistana Îranê bi taybet Melbenda Şimal bas kir. Ve zor cara jî li reklamê we de mirov dikare vê gotinê wan dîmena bibîne. Yanê tiştê Doktor Qasimlû te got çi tiştekî Doktor Qasimlû gelek bala te kişand. Rastî Doktor Qasimlû kesek Kî Doktor Qasimlû bala mirov bikişîne. Doktor Qasimlû wextê basa siyasetê dikir mirov digot tenê feqe ewa siyasetê dizane. Basa mudîriyetê dikir mirov digot ewa doktorê mudîriyetê ye. Basa iqtisadê dikir her wisa. Basa rewşa komelayetî, basa komelayetî dikir mirov digot Doktor Qasimlû ewa doktorayê hindê ye. Yanê Doktor Qasimlû hemû Aliyê wî bo min balkêş bûn, bo min cihê ewkê bû ke ez gel kesekî wa di rûnê me xwarê gel kesekî wa qise dikim. Renge zor rêberê me yê Kurd hebûne, ema Doktor Qasimlû yekek li wan rêberê istisnayî bûye bi nezera min ke tewanayiya wî li hemû barekê de bûye. Yanê tenê renge hindik rêberê me tenê siyasetê bizanin li barê dinê we, li barê zimanzanî we, li barê nizanim cihannasînê we. Doktor Qasimlû yekek li wan rêbera bû ke cîhan vek nîweka destê xwe dinasê. Heta ehzab û şexsiyetê dinyayê ke bêjim tesîr û bandor li ser siyasetê hebûn tek tek bi xislete we dinasê. Eger tu nivîsîn û gotinê Doktor Qasimlû birênî wextê ke Gorbaçov li Rûsyê de hate ser kar, ewelîn car Doktor Qasimlû li defterê siyasî got ew kabra kesekî demokrat e hetmen ewa texîr û tehewulata li li Rûsyê de pêk tîne. Ca ez dîsa bêjim ser ew şexsiyeta Doktor Qasimlû eger tu îcaze bidî. Doktor Qasimlû renge zor kesê biyanî û kurd Li ser şexsiyeta Doktor Qasimlû nivîsîne, gotar pêşkêş kirine. Ema bi nezera min hela gelek aliyê Doktor Qasimlû mane ke bo me ya bo gelê me hela naron in, hela eşkere ninin. Doktor Qasimlû pêş dema xwe de dijiya. Yanê salanê sal pêş dema xwe de dijiya. Ber hindê wextê Doktor Qasimlû hingê Qise dikir, gelek alî û kesa rastî nedikarîn Doktor Qasimlû fam bikin ke çi dibêje. Ev nimûneyekê bo te bînim, wextê Doktor Qasimlû kurtebas nivîsî, rixne li ew sîstema sosyalîstî digirt, Doktor Qasimlû li hemû aliyan kete ber tohmeta, nizanim ew Doktor Qasimlû bûye Amerîkayî, bûye emperyalîstî û ewane. Ema duwayî derket ke ew dîtinê wî, ew qisedanê Doktor Qasimlû hemû bi dîtineke ilmî bûye. Başî çendîn sala Gorbaçov û zor kesê din ê hatine ser wî bawerê ke demokrasî wek nan û hewa bo xelkê lazim e. Doktor Qasimlû mêj ve ew tiştane dizanîn û digotin. Ber hindê dikarim bêjim şexsiyeta Doktor Qasimlû ve rêberiya wî ya karîzmatîk, Rastî bo bo me yanê hemêşe hemêşe cihê wî xalû ye heta niha jî xalû ye. Hîwadarim paşê gelê me bikare cihê Doktor Qasimlû tijî bike û ve ew bîr û hizrê wî bicî bîne. Rastî gelek alî renge zor kesî xwe pêrewê Doktor Qasimlû dizanin ema ez hez dikim tenê ew ê bêjim ez hez dikim tenê ew ji te bi qise nebe. Tenê bi gotar nebe, belke bi emelî jî van fikr û boçûnê Doktor Qasimlû li emel de jî bi kar bînin. Belê, ji xwe em em dil hebûn he bêne ser vê beşê te baş dest pê kir. Li şexsiyetkî wiha, kesayetiyekî wiha, rêberekî wiha ku hevçeperê wî, hevalê wî bas dikin, dostê wî yê bîhanî hemû bi her kes bi awayekî bas dike, taybetmendiyê wî pir in. Lê bîna te gotî gelek fikrî wî, gelek boçûnî wî, gelek tiştê ku dizanîn li ha piştî demekî din derdikewne holê. Li demekî ha de, li rewşkî ha de, li navçê de, be taybet li Îranê de û rewşa taybetiyê Kurd de Bo ew fikrane cî bigirin, bo ew ku ew ê vê rojê û ew ê şexsiyetiyê zêdetir bînin bîna dane pêşiya xwe û gorî wê herine pêşê li rewşa niha de li Kurdistanê de eger basê xebata civakî û medenî bê kirin bi bawerî te bi çi awayekî gerê herine pêş? Wele Kekê Mêhran rastî Doktor Qasimlû bi xwe aşiqê xebata medenî û diyalog û aştîxwaziyê bû. Her bûye jî li axerîn satê jiyana xwe de jî li ser mîzê diyalogê li gel dijmin hate şehîdkirinê. Doktor Qasimlû yê ki li gotinê xwe de dibêje dibêje min hez dikir niha ez bikarim gundê xwe de rûnme xwarê binivîsim wek karê komelayetî û ewane bikim. Ema ez mecbûr bûme ki gelê min li bin zilm û zoreke yekcar zor de ye, min mecbûr dike ez ewî karî dikim. Ema îro ew xebata ki tu bas dikî ki fikrê Doktor Qasimlû bûwe, ema dijmin ew rêya nedida ki Doktor Qasimlû bikare, hemêşe xwaziya wî jî ewa bû ki em bikarin azadane bê ewa ki şer bête kirin, bê ewa ki insan canê wan bikeve xeterê, em bikarin li gel dost û dijminê xwe diyalogê bikin, derdê xwe hev re bêjin. Ema ewa çê nebû li dema Doktor Qasimlû de. Ema melûm e hêdî hêdî dinya pêş ve diçe, ragihandin û medyayê dinyayê dagîr kiriye ve ez fikir dikim ne ewa ki dijminê me aqil bibin yanê demokrat bibin yê îcazê bidin. Ema xelkê me gihîştiye wê radê, dinya gihîştiye wê radê ki Rêyek xweş dike bo karê medenî, bo karê civakî, bo karê aştîxwazane. Boye rê pêrewarê Doktor Qasimlû, qutabiyê Doktor Qasimlû bi nezerê min dikarin vê rêyê bigihne pêşiya xwe, dikarin roja mexsûsen 22 Pûşberê sala roja terorkirina rêberê me yê mezin Doktor Qasimlû nîşan bidin ke gelê Doktor Qasimlû, qutabiyê Doktor Qasimlû şiyayo liyaqeta hin zêne yanê bikarin ew bîr û boçûnê Doktor Qasimlû li meydana emel de li nav civakê de jî pêş we bibin. Keke Silêman, ez dibêjim rê gelek xweş e em dikarin. Belê, gorî niha ew derfet û rewşa taybetî tu xwe dizanî li Rojhilata Kurdistanê, Kurdistanê Îranê li van heyamê dawiyê de her salê xelkê xebatkar û xelkê ku hemêşe rêz û îhtirama xebatkarê xwe, şehîdê xwe, rêberê xwe daniye, bi taybet li bo 22 pûşûperê gorî derfetê xwe çalakî kirine, grev hebûne, dukanbazar girtine, bi her awayî ku li destê we hatiye xwe nîşan dane û nerazîbûna xwe jî anîne meydanê. Lê rewş digore, dinya ber bi alîkî dewe diçe, li Rojhilata Navrast guherînek heye. Bi bo nimûne mirov dikare bibîne li hinek welatê bîna Belarûsê xelkê nerazî derkewne kolan û xiyavana çepika lê didin bi vî awayî nerazîbûna xwe nîşan didin. Li alîkê din xelk derdikeve xiyawanê bi bê ew ku çi dengekî bêje, çi şuarekî, dirûşmekî bide, çi hewarekî bike bi bêdengî heşîmeta xwe nîşan dide û nerazîbûna xwe wiha nîşan dide. Bi baweriya te dema wê hindê nehatiye xelkê me li Kurdistanê jî bi awayekî din xebatkî din bimeşîne. Belê min pêş te jî got, min got dema hindê hatiye ke xelkê me tenê intizara hindê nebe ke hizbik ya leşkerekî pêşmerge ya yê dinê serê çiya ya li gunda li bajara xebatê bike, dibî xebata me bibe xebateke cemawerî giştî li hemû aliyê we. Li li medresê bigire, li karxane û fabrîka bigire, li medresa bigire, li jinan bigire, li gencan bigire, li hemû qatê ciwatê dibê ew xebata medenî hêdî hêdî bimeşe. Boye ez evê jî bînme bîra te û temaşewana, Cumhurî Îslamî ewan kesê ki siyaseta wê nas dikin ya siyaseta wê dişopînin dizanin ki çende hikûmeteke bêrehm û çende hikûmeteke ke zalim e. Reng e gelê me îro li Kurdistana Îranê de nekare. Wek beşê din ê Bakur ewane ala Kurdistanê kêm û zor derêxe ya eksê rêberê xwe bigire destê xwe here. Ema gelê me dikare zor bi nermî ve van ew tiştê ki îmkan hene. Ti lê dirinî gelek cara hizbê me ya rêxistinê me hindik pêşnihada didin, dijin bi cilkê kurdî we derkevin ya meselen filan rengî werbigirin ya filan karî bikin. Bi hizra min Dibî em vê deyê re dest pê bikin. Bo ewa ke em dijminê xwe jî fêr bikin hêdî hêdî tehemula wan tişta bike. Reng e eger em bi tundî herine pêş reng e îhtimala wê heye em nirxeke zêdetir bidin. Heçend heta niha em li vê netirsiyane me ew nirxa daye ema bi nezera min em dikarin rêyeke nermtir de herin. Bo ewa ke hêdî hêdî dijminê me jî fêr bibe bi van girewa çawa te bas kir dikan dayê xistine, çawa dibêjî xwenîşandanê bêdengiye li xiyabana, neçûna medreseye, dikan nevekirine, zor karê din yane kê hene dikarin bibine nimûna destpêkê we duwayê wê dikarin roj bo rojê ew Gire û îtiraz dewlemend û dewlemendtir bêne kirin heta serî. Belê. Kek Silêman tu zanî li vê dawiyê bi taybet li wan bizavên welatên erebî de û nerazîbûnên xelkê gelek cara basê rola înternetê û rola Facebookê rola ewan malper û aliyên ew torên civakî wana dihat kirin. Xelk li wana zêdetir mefa werdigirt û rola evan NGO'an ya rêxistinên Civakî. Bi baweriya te rêxistinên civakî di rewşkî wiha de gere çi bikin? Xwe ewanê ku aliyê siyasî ne û partiyê siyasî karê xwe bikin, mîna te gotî xelk jî bi wan re bûye, yê guhê xwe bide boçûnê wan û bernameyê wan, lê rêxistinên civakî di rewşa wiha de gere çi bikin? Spas kekim min re îcaze bide ez bo tewakêna pirsyara pêştir tiştekî kurt bêjim paşê bême ser pirsyara te. Belê kerem kir. Rewşa Îranê li gel welatê din ê erebî ferq heye. Esen li barê ciwakî li barê gelek aliyê din ye. Çûn şeş netewe li Îranê de dijîn. Xêncî netewa Fars ewan netewê din ê hemû bindest in. Wextê em basa Kurdistanê dikin, Kurdistan beşekî piçûk e li Îranê. Tenê nikare wek meselen dewletê erebî hemû aliya bige. Tu xwe jî dizanî gelê Kurd hemêşe bi nizanim hindik ewkê dinê li aliyê hikûmeta Îranê we, li aliyê dijmina we ewane tezyeteleb in, ewane cidaxwaz in, ewane kafir in, ewane ewk in. Bi vê bonê ve hemêşe gelê Kurd hatiye serkutkirin ve veziyeteke gelek nizamî milîtarîzekirî li Kurdistanê heye. Ema eger tu basa welatê din ê bi muqayese bikî, reng e yek netewe be ya du netewe be, hemû bi yek re bi yek deng. Ema tu lê dirênî rewşa Kurdistanê gel rewşa Azerbaycanê ferq dike, ya Azerbaycanê gel ya Xûzistanê ferq dike, ya Xûzistanê gel Belûcistanê û cihê din ê. Bendê vezeke taybetî li li ew heye dibî Kurd ew ê baş bizanin hem hizb û rêxrawê medenî kê ke pêşrewiya xelkê dike dibê ê veziyetî berçav bikin. Ema ez bême ser pirsyara te ew bandor û ya bêjim tesîra ragihandinê bi hizra min yekcar zor e. Ewa carê pêştir jî me bas kir. Ew raperîn û berxwedanê welatê erebî zortir li aliyê înternetî û ragihandinê ve hatine sazimandehîkirin, hatine rêberîkirin. Ber wê hindê ez fikir dikim ewa jî neqşekî here girîng e dikare li mibariza îro gelê Kurd de jî li gelê din ê Îranê de jî roleke mezin hebe. Belê. Baş e li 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 rewşkî wiha de basê ew ku li desthilatdariya Komara Îslamî Îranê desthilatdariyekî polîsî û gelek bi tund bi awayê cor bi cor bi hemû rewşên metodên taybetî bo sertibkirina xelkê mifahê werdigire. Lê li welatên din de jî li beşekî piçûk de bi bê ew ku basê hîç neteweyekî bikin, basê hîç aliyekî taybetî we bikin li bajarkî piçûk de carê wisa ser xatirê Karîgerikî li Tûnisê bo nimûne, karîgerikî agir berda xwe bi zawekî mezin çêbû dewlet guherî. Lê dema wê hindê nine li beşekî de ewa dest pê bike. Dema ser xatirê karîgerikî li welatkî de guherînek tê pêş, çima rojekî ha bi ji destana rêberekî wiha, kesayetiyekî wiha û rêberê neteweyekî bi zawekî wiha dest pê neke? Wele kekê mêran ewa ke reng e li bi xwekuştin ya şewitandina kesekî dibe bayîsê guhorîna hikûmetê ya qe bêjim gorîna gelek hikûmeta reng e qeyran bi xwe pêş de hebin ema dibî cereqeyek sebebik hebe. Ez fikir dikim reng e rojê hezar nefer reng e li Îranê xwe dişewitîn ya cihê din ê xwe dişewitîn tîne kuştin ema nabe sedema Guhartina vê hikûmetê ya ya çend hikûmeta. Ema qeyraneke taybetî li ew welatana de hebûye. Hem qeyranê siyasî, qeyranê aborî ve zor, ew xefeqan, dîktatorî ewa. Îde tu lê dirênî zor cara kuştina kesekî ya karek dibe cereqeyek ya dibe destpêka guhartinê li welatekî. Îranê de jî min pê waye. Hem ew qeyrana heye, hem qeyrana siyasî, hem qeyrana aborî ewane hemû hene. Heta qeyrana desthilatê jî îro heye. Îhtimal heye ez wa dibînim Îran renge tiştekî wa eynî çawa bîna Tûnisê wane li yek rojê de xelk rabe û hikûmetê jî biguhore. Ema ca ew cereqa kengê dibe û çawa dibe mirov nikare bêje. Çûn Îran hikûmeteke dîktator nayê hêdî hêdî ya qabilê reform nine reforma bike hêdî hêdî guhartina çêke. Ti lê dirênî nişkê de dest pê dibe wek çawa agirik diberbe cengelekî diberbe cihekî heta axirî dişewitîne. Boya bi pê waye ca ya ewa 22 pûşber e ya renge zor ştekî dike renge îhtimalen Werzişgaheke werzişî de ew tişta dest pê bike. Yanê zor ez xwe wa dibînim ke îhtimala wê heye Îranê de jî tiştekî wa dest pê bike. Ema kengê û çawa ez ew ê nizanim. Belê, gelek spas rêzdar kek Silêman Kileşî, mîna kesekî çalakvanên civakî û siyasî spas bo beşdariya we her bijîn û serkewtî bin. Gelek spas bo te jî, gelek spas bo bernama te. Gelek spas her bijîn. Belê bînerê rêzdar mijarên me yê îro jî û dîwana me ya îro jî bi vî avayî û bi alîkariya wan berêza û bi sinican û baldana we yê rêzdar bi vî awayî dewlemend bû û hîwadar im em zêdetir bikan li xizmet hewelatiyê xwe û li mijarê corbicor gorî civaka me bin. Li ser van mijara em ê berdewam bin bi alîkariya we. Gotinekî we, pîşnarekî we, boçûnekî taybetî jî hebe bîna hemû cara em ê kêfxweş bin bibîjin bi rêya têkilîdanîn bi Tîş TV'ê ji xwe hûn dizanin e-maila info, info at tîştv dat tv û wek ku din jî rêyê din hene. Û her wisa ew bernamana ew bername û piraniya bernameyê Tîşk TV li rojekî paşê bilavbûnê têne ser tora înternetê hûn dikarin me faîlê wergirin. Ew ê bernamê sibê hûn ê înternetê de bibînin. Heta dîdarekî din û bernameyekî din her li xweşî û şadî û keyfxweşî û bextewariyê de bin. Xatirê we.